Hûn bi xêr hatin. Ser seran û ser çavan hatin temaşamayên hêja. Te guherê bi sê pêşbazên nû ew ê îşev careke din mêvanê mala we be. Em ê binerin ka ew ê îşev kî bibe finalîstê heftê. Rozan, tu bi xêr hatiye? Navxere davê. Em dikarin te bi Kurd û Kurmancî nas bikin. Çend Belê. saliye ji ku ye çi karî dikî? Got çend saliye dikene. Beriya bername got mamosta tu emrê min nepirsin abî. Got ez nepirsim jî ez ê texmîn bikim. Mamoste navim Rozaya ji Diyarbekirê me. Min li Mêrdînê li Artuqlê beşa Kurdî xwand. Niha ji li wê derê master dikim. û li Weqfa Mezopotamyayê dixebitim. Wekî berpirsa medya û peyvendiyan li wê derê kar dikim. û spasiya wê dikim. Te bername temaşa kiriye? Yani çend beş mi temaşe kir. Yani Tu çi difikirî? Dê biçî finalê? nizanim yani. Nizanî. Tu pir bi kelecanî ne? Na ne Na, ne kelecanım demek. Serkeftin ji bo te? Gelek spas mamoste. Roj hat? Ez ji Amedê me Erê. û ez bi karê medya dijitala qedar dibim. 30 salî me. Awqasa. Te temaşa kirî bername? Na kêm temaşe Kêm kiriye. temaşe Ez ser kirî. medya dijital wisa rast tên wisa temaşe dikim yani dibînim. Tu çi difikirî? Wê kî ji we finalîst vê heftê? Yani valla Hene. zekim. Yekî bi şensî, bê şensî çawê. Bi şeref ez herhalde bi şansım ya bê şansım nizanim evet nav İro diyar vekî bi şensî. Evet. Roza şensê te çawê? Yani şansımın az insan gibi şansım lenzan işe Em binerin kan bername de çi bi qewme. Sûriya, te xêr amê? Miyan xêr debe. Ez ê Sûriya, Diyarbekir'e. Ez ê Weqfa Mezopotamya'da verpersê weşanxaneya Weqfa Mezopotamya xebetêna. û sewbîne ez onina karê îdareyê Weqfê Mezopotamya ra. Endek hela ez ê xwe rû carabnena. Te kom carayê zazayê kura? Ez zazê Lijêraya. Lijêraya? Lijêraya erê. Tamam. Zazê Lijêya. Çiman ser? Çimweş. Te kurmancî weş fam kena? Ez kurmancî weş Tamam. fam kena weş qisê kena ez tamam. wazena wa tiyade yew evtek virazî yani. Tamam tamam. Problem çi. Tamam. Hûn amade ne? Bele. Bele. Amade ne? Bele. Wisa bê biryar wisa em di polê de wexta ji zarokar dibêjin hûn amade ne wisa bi dengekî bilind bêm amade ne tabii em nelhêvîne hûn jî wisa bikin min ji bo heycana we ji bo kelecana we got ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe bi hemû kelecaniya xwe amade bin te guherê dest pê dike. İja berî ku em dest pê bikin ez dixwazim bi Kurd û Kurmancî pêşbaziyê bînim bîra we. Ji çar merhaleyan ango ji çar beşan pêktê. Di her beşekê de 5 pirsên me hene dikin 20 pirs. Beşa yekemîn û duyemîn ku qediyan piştî wê pirsên sedî sed hene. Pirsên sedî sed ji bo çi ne? Pirsên bi rîskin. Wek qumarê. Hûn ya puanê xwe dikin du qat û ya jî puanê we her ku hûn şaş didin em wisa bivir lê dixin em wan nîvco dikin. û pirsên sedî sed ne mecbûriye hûn bibersivînin buton tune ye yek bi yek bi dorê em ji we dipirsin ku we xwast em pirsê ji we dikin ku we nexwast em pirsê ji we nakin derbasî hevalê din dibin. Lê ger ku di beşekê de hûn qet pirsekê jî rast nebersivînin mafê wê lîstina pirsên sedî sed tuney. Bila haya we ji veya hebe. û di beşa finalê de îca di jokerên me hene. Di beşa finalê de jokera yekemîn ger ku pirs hat divê qet agahiyek min ser vê pirsê tuneyê ez dixwazim pirs bê guhertin em dibên ka 5000 xwe bidime em 5000 ji we distînin puan û em pirsê dibin guhertin pirsek din ji we dipirsin. Hûn dibên na ez kêm zêde di navbera şiqa de diçim û têm ez vebijêrkek şiqa xelet jê bidim avêtin şiqa xelet bi 2500 puan. Ve yek avet hîn jî hûn di nava dudiliyê de ne hûn dibên gelo a bû c bû ya jî b bû d bû yek adin jî bidin avêtin 2500 puanê din. Yani du mafê wey joker heye. İca em hatin finalê de encamê de me li tabloyê mêze kir puanên we ger ku kesek puan pir bilind be û pêdiviya lîstina pirsên sedî sed tune be em qet pirsan napirsin ji ber ku ew kes dibe finalîst. Lê na puan nêzî hevin ku kesek xelet bersiv bide ew ê bi bin keve û kesek rast bersiv bide wê bi ser keve wê çaxê dîsa mafê sedî sed didin kê didin ew kesên ku dîsa di beşê de rast bersivandine. İjar eveyane wek tüyoyekê weke tedî rêgezeke bername çavê we li lembeya sor be
û guhê we jî li min be. Dibe ku pirsa ez dixwînim pir hêsan be û hûn bersiva rast jî zanî bin. Min çawa pirs qedan pêl bûtonê nekin, ew ê sîstem masa we jê bavêje û careke din masa we vê nakeve. Bihêlin bira ve bi jêrka de biqede, ji xwe wê lembeya sor vêkeve, bi lembeya sor re pir lez bêjin rak pêlêkenê û teqez pêlêkenê, ji ber ku masayek xelet be, ji bo ku masa din vêkeve ku em mafê bersivê bidin. Heye pirsek we? Spas mamoste. Tune ye. Em dest pê bikin. Eger ku tune be, em ê dest bi pêşbaziyê bikin. Dibe? Te guherê beşa yekemîn dest pê dike. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Xwarina ku wan erdîş, panos, bazî dibêjin a me ye kîjan e? A. Keledoş, B. Avsirk, C. Zehme, D. Kiftevin. Suriya. Keledoş. Te guherê Eri. Suriya dibêje A. Keledoş. Gelo rast e an na. Saat baş te pîroz dikim. We keledoş xwariye? بله Are gelê xweş e. Mamoste bir de mi serhat wende? û te nexwar. Ne, weş ne bi yani. Mutamiya Weş weş ne? Mutamiya weş ne bi? Bajar li ser şer dikin, şer dibe nexweş e. Mutamiya weş ne bi? Yani bina yek, du, sê, çar bajarên çar navçeyên Kurdistanê li ser vê xwarinê şer dikin. Ew dibe ya me ye, ew dibe. Suriya hatiye dibe keledoş nexweş e. Bira te nebîzin ha. Ez ev ki xwazeyne ra. Xwarinek Afwan bikim. balkêş e, giran e. Ji bo kesên ku qet nexwaribin destpêkê de pir giran e lê xwarinek pir bi tam û pir bi tab e. Çêkirina wê jî pir bi tab e. Te pîroz dikim keledoşê puan bi te da qezençkirin gel ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa duyem bibin. Hûn amade ne? بله Belê. û gel ku temaşewayên me jî li malên xwe ji bo pirsa duyem amade bin. Bila pirsa me ya duyemîn bê. Demsala biharê bi çiyê xwe tê nasîn? A. Serma û hişkî, B. Baran û xezeb, C. Xem û keser, D. Geşt û germ. Suriya. Eşken reyna bon mamoste. Eya. Reyna. Demsala biharê bi çiyê xwe tê nasîn? Demsala biharê bi çi tê nasîn? Beli. Serma û hişkî, baran û xezeb, xem û keser, geşt û germ. Ez vana wa debo. D. Te guherî? Eri. Suriya dibe D. Geşt û germ. Gelo rast e an na. Mixabin ne rast e û masê we kesekî jî vê neket ez nikarim mafê bersivê bidim we. Tam wî tiştê ku me destpêkê de gotibû. An hûn zû pêlê dikine, di wextê xwe de pêlê nakene, ji bo wê jî masa we vê neket. Acaba abi. Em roj hatû batê kîjan bersiv da? من بگوتانا به باران و خزم Roza? Yani Buhar gel o bir çiğ xwetê nasîn. Hey ne serma û hişkiye? Ne were? He? û xem û keser jî ji Ew bo jî payîz ye. payîzê dibêje. Erê. Yani baran- û germ jî havîn ye û mirov havînê diçe germeye geçtê. baran. Gel o bersiva rast çi bû? Ne wisa? Demsala buharê têra xwe bi baran e. Li ser vê ew jê gotinên pêşiyan jê hene gelekî. Niha hat pîran. Canê te sağ be. Her tim guton mirov xelas nake yani. Ama çiyo terweş mi hak ne deyiniz? Ve erê te heq neda wan jî. Tu dibê erê tamam bi bersiv neda lê min nehêşt ew jî puana qedinc bikin. Tu yemanî ha Sûriya. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyem bibin. Ji bo beşa yekem bila pirsa me ya sêyemîn B. Di alfabeya Kurdî de tîpa heftemîn kîjan e? A. D, B. E, C. E, D. F. Roza. Çok şükür. Sırahat mı? Di alfabeya Kurdî de tîpa heftemîn kîjan e? D, E, E, F.
E. Yani Kijan ve bijek. C. C. Tego ere. Eri yani. Roza dibêje Tekene xebir. C tîpa E. Gelo rast e an na. Yani. Piroz dikim çima olsa. Çima olsa bu guman bu. Ya mı acaba E yani. Reva hevdemin acaba Heft. yani havtun ne? Havt havt. Nefahmi şaş faham ke. Ez mara nevana ala. hum çima olsa tiştek ji bo ku hûn di pirsên dinê de nekevin vê xeletiyê û hûn bi avantaj bin. Hûn difikirin gelo hûn dizanin an nizanin. Pêlekê me pêlekê me. Pêlekê ne? Na ez peltkim qet ew nebû min fêm nekir. Pêl butonêkin nere? Yani Nesekin yani ew salîsel jî pir girîngin û ji xwe taybetmendiyek vê formatê we kî lez pêl butonêk e ji xwe 30 saniye we heye hûn difikirin. Ji bo fikrê dem heye. Dibe şêdîne dibe 40 saniye, dibe 5 saniye. Ji bo fikrê dem heye. Ji bo wê teqez pêl butonêkin. Te pîroz dikim roza. û em derbasî pirsa xwe ya çaremîn bibin. Ger ku hûn jî amade bin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Di çîroka siyabend û xecê de çiyayê ku navê wê derbas dibe kîjan e? A. Cudî B. Sîpan C. Gilîdağ D. Sûriya. Bankotin çi anez ki. Di çîroka siyabend û xecê de navê çiyayekî heye. Ew çiya kîjan e? Nameyê koy. Persken. Heft saniye tamam. De. D. Simbil. Çiyayê simbil. Dema te çû, dema te B. nema? B. Dego ere? Eri. Sûriya dibêje B çiyayê Sîpanê. Gelo rast e an na. Doz dikim Sûriya. Çima xwesî di nav dema? Ya- Te zanî bû jî ji xwe te. Mewende min no çirok wende bi rewna mewende bi. Loma ama heşmid ne mewende bi. Ha işte ne mendibê. û deyircî est Ha? ser Sîpanê stran jî heye. Mamoste genel kültürümün Kurdi zap ki. Ne kem niye. Beriya herkesi buton lê dixe. Fırsat var rast ben. Hala butonu. Serê govendê dikişîne hûn Em pêl dikin jî nabe. Ev buton naxebite. Erê Naxebite vallahi. Dibe şayekem de her 5% destpêkê de mamosta gelo butonê we naxebitin çawa naxebitin. Rojat li ber xwe bide wî Berxwe dizin nabe. Buton qirabe. canê wesa bi xemnî evîn beşayekem ew antrenmanê ne wisa. Tabii. Kondisyonê ji bo beşên pêş ger ku hûn amade bin ji bo beşayekemîn pirsa me ya pêncemînê wêr yani pirsa me ya dawî û paşê me binerin kê çend puan qezenc kirine hûn amade ne? Ji bo beşayekemîn bila pirsa me ya pêncemîn B. Ji van rengan kîjan di nav çar rengên esasî de ye û rengên din jî ji wan dertên. A. Şîn B. Kesk C. Portekalî D. Binefşî. Roza Ay pırsçı bu. pirs rengi esasiye. Kîjan rengi esasiye. û rengên din jî ji vana pêk tên. Yani ne bi tevle hevbûnê çêne wî ye. Yani ez tam ne ama ez bejim kesk. B. Dego erê? Eri. Roza dibêje B kesk. Gelo rast e an na. Bixabin xelet bû rojat masa te veketî mafê bersivê yetê. Ez jî ji bejim şîn. Dego erê? A. Bele. Rojat dibêje A şîn. Gelo rast e an na. Roz dikim rojat. Roza te xwe xelet kir ne were? Ya Şîn û şin zerê kes. tev hevke. Ne were? Rasta ya. Te acele kir. Neyse.
Kelejani. Kelecani bu ne olsa? Em xwabidin ve kelejani bis. Ev ji bo vî tiştî pêlêkirina bûtona giring e. Ewsa maf diçe masadinê. Can biner. Beşayeke qediye ha. Qediye? Erê Çi çi qediye? lezim çi bezane. Em binerin gelo de encama beşayekem de herke çen puanên mehene. Tabloya puanan evên hawere ser ekranê. Roza 2000 puan, Rojhat 1000 puan û Sûriya 4000 puanê xwe heye. Wedît ne were? Serê govendên ha Sûriya dikişîne. Lê qet wisa mêze nekin ha Sûriya kêfa wê hatiye wisa kêf kêfa wê ye. Ne ez zana ez dimara kona. Hey? Ne zana yani maduvine yani. Na jin hadi de xwe bêhêvî kir çû. Na, na. Wenda kir zaten. Na tiştekî wisa nebêj. Tamam. Yani ji ber ku bandora bê motivasyona we teqez li butona we dike li konsantreya we pirsê dike tiştekî wisa nefikirin. Pirs hat pêl butona xwe kin û taliya talî hûnê bersivê kevin. Ya rast ya xelet. Ne were? Ya şin ya kes. Ya şîne ya şîne ya keske. İja hûn amade ne ji bo beşa du yemîn? Bele. Amade ne? Tegoerê beşa du yemîn dest pê dike. Ji bo beşa du yemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Ji van welatan kîjan welatekî rojhilata navîn nîne? A. Mısır B. Katar C. Bahreyn D. Kenya. Suriye Zû pêlê dikine zû. Lata navi. Kîjan ne welatekî rojhilata navî ne? Mısır, Katar, abin, Bahreyn o Mısır, Katar, Bahreyn û Kenya. Kenya. Tegoerê Eri. Suriye dibêje D. Kenya. Gelo rast e Anna. Te pîroz dikim Suriye. Kenya. Kenya'yı rast ne var? Tamam. Kenya işte. Veles belekri. Ne var? Ya eri tamam şıkhat. Muhandibu lelem basfor ve ne ketibu. Jiboyu ve zubelekri. هاي بالام Yani ko galet jiboyu masa ve ne ketay. Mama selam besor pir dereng vetkeve. Dereng vetkeve? Ere. Hatta yani me goya beri kulam besor vetkeve. Bedna beri lamba sor şoğun pelekini venak masa ve venak hevşkun. Ne mümkün? Tamam yani ev min heji mantıqa fem nekir yani. Sor veke bu ne pelekini. Yani cana veya alarm Na. Beri ya ve bu peleke şoğun venak heve. U pir wisa bi milisaniyeyan masa برنامه کامپیوتر و ساعتیه ساز کردن کو چاو وکت که پلیکری به ماسا که حس بکه ماسا که ناس بکن بجن پلیکری به سوریا جبه کو پلیکری وینه که تو چاو وکت و پلیکری و سابو اره جبر وی باشه Hoş destek. حوالین رج ید کارن جبو لمبا سور بلا های وجه به به قداندنا دیره کو پروسا میلیسانیه جنه که ناورا دی بشا دو یمین پرسا یکم جی چو ام هاتن پرسا دو یمین آماده نه جبا پرسا دو یمین Bele. و گر کو تماشاوان مجی لمالیم خواه جبا پرسا دو یم آماده بن جبا بشا دو یمین بلا پرسا میا دو یمین ب 25 مجدار چتینه بیراوه A. Roja feministên cîhanê B. Roja têkoştina li dijî şîdeta ser jinan C. Jinên bindest a cîhanê D. Roja jinên ketkara cîhanê Roza 25 mijdarê çi tîne bîra we Rojajinin ketkar. B roja li dijî şiddeta li ser jinan. Degoerê Erê. Roza dibêje B. Roja têkoşina li dijî şîdeta li ser jinan Gelo rast e Anna Te pîroz dibî Roza ez naqeş xwe kesekî ku êdî ne were zarok mezin Nizam bitir. Yar kal pîrê ku 25 mijdarê nizane tuneyî ne wisa bi taybet li Kurdistanê
bi tekoşîna salar e ew hişmendî ji ber ku ava bûye te pîroz dikim îja em hatin pirsa xwe ya sêyem çawayê kelecanî çûne êdî rehetin Na kelecentine. Baş yani. tamam ji bo bûtona ji bira destê we her car li kêleka bin destê we bira nel nêzî bûtonê bin ji bo neheqî çê nebe hûn amade bin û ger ku temaşamayên me jî li malê xwe amade bin bila pirsa me ya sêyemîn bê daristanên wê yên çamê bi nav û dengin di dîroka nedûr de şerrekî encam karesat lê qewmiye ev bajarê Kurdistanê kîjan e A. Meletî B. Westan C. Şirnex D. Sarıkamış Roza Joker tune nasıl? Natin Yani tahmini ez bejim B Westan. Tegoyeri Eri. Roza dibêje B. Westan gelo rast e Anna Mixabin xelet bû rojhat masate vê ketî mafê bersivê yê rojhat e Ez ji bejim C Şırnak. Tegoyeri Rojhat dibêje C. Şirnex gelo rast e Anna Mixabin xelet bû Sûriya masate vê ketiyê mafê bersivê Sarıkamış tabii de Sarıkamış. Tegoyeri Evet. Suriye dibe de Sarıkamış. Gelo rast e Anna. Te pîroz dikin Suriye. Mamas da Westan çayo. Kavaş. Westan wane. Wane. Ha. Navê navçeyeke Wanê. İja xweş bû pêşbazî. Wisa yek bêder nexeriyat, yek bêder nexeriyat. Ji bo wê pêlêkirin we ferq kirine îjar. Rojhat berî te pêlêkirê, te piştî rojhat pêlêkirê. Pêşî mafat ji bîre, paşê mafat ji te re. İja wexta hûn bi hev re pêlê dikin jî sîstem yekê nas dike. Ew di êdî milîsaniyeya tê hesibandin. Ji bo wê teqez lez bikin. Baş e? Nana hûn xweş diçin. İja alan werin beşa siya binerin. Wê çi biqewime, wê çi ecacok rabin. Hûn ji bo pirsa çaremîn amade ne? Bele. Bele. Wê çaxê bila pirsa me ya çaremîn bê. Ji van fêkiyan kîjan li ser darê çênabe? A. Derê reşk B. Festik C. Ananas D. Tirî Roza Serdare çenabe. Fıstık dar heye. Dirireş. Ne böğürtlen. Yani evet. Ananas. Diri. Ay işte bu mezandır. Eko tu dane ser darê ne wan li bêjin ge Yani, xweşpare? ananas C. Dego erê Eri. Roza dibêje C. Ananas. Gelo rast e Anna. Her mi Roza? Çima aqwasî difikirî? Ananas. Dirî bi darê de nefsa. Fıstık darê wan e û dir reşî di dara de ne? Ya mugo belki canım pırsen savutkin ya. Hani belki tiştek. Ağaç mı? A. Dirî reşk. Diri. O çiyo. Dir reşk zazakî Den çina reşk. ya. Böğürtlen. Dandura. Ya. Den du reş. Lez şima zazakî. Dırık. Direk. Şima bon direk. Dırık. Ma bon dir reş. Te pîroz dikim. Ananasê puan bi te da qezirinç kirin. Ananas. Hûn ji bo pirsa pêncem ya beşa duyemîn amade ne? Piştî vêya ja pirsên sedî sed tên ha heye we jê hebe. Dest kêlek evin Roza. Kêlekê dest alivir erê. Roza hincî destê xwe ne. Roza destê xwe ne kêlekê. Zanî ji ber ku Liverpool nayê feq kirin lê li kesên ku temaşe dikin. Yani farkı da. Pir baş. Carna hinek pêşbazên me ji ber ku wê kêliyê ez jî pirsê dixwînim ya jî em konsantreyî vir dibin. Dest li vir e. Ji hevalên rejiyê hişyar dikin. Ger ku hûn amade bin
Bila pirsa me ya pêncemîn B. Nivîskara nivîskarê helbesta janya û avakarê teoriya çirûskîzmê kî ye? A. Ahmed Hüseyinî B. Rênas Jiyan C. Abdullah Peşew D. Fatma Savcı. Roza Renas Jiyan. B. te guerê Ere. Roza dibêje B. Rênas Jiyan. Gelo rast e Anna. Pîroz dikim Roza Janyayê jî bi te puan da qezençkirin di pirsa pêncem ya beşa duyemîn de. Em nicel puana mêze bikin. Teqezîca puan sero bin bûne. Em binerin de encama beşa duyem de herkê çend hezar puanên me hene. Roza bûye 11,000 puan. Rojhat 1000 puan û Sûriya jî 7705 puanê xwe heye. Bi dilê wê? نام شرف نبدل Hela bir şeref ne dilê. Bira ne dilê te be Rojhat? İnki caht bike wî, inki ber xwe bide. برخوزم نابه yani. Xwedan jiyan ha. Xemdîne hîna beşa duyemîn heye, pirsên sedî sed anha îjad tên. Di sedî sed de em joker dikarin bikarbînin? Joker tune. Di sedî tune. sed de Ew joker kengê heye? beşa dawiyê, beşa Dawî, finale. dawî. Erê. Ha. Di vir de dema tu rast bersiv bidî dibe du qat û xelet bersiv bide nîvco dibe. Erê. İjar. Ger ku ekrana min were ez ê derwasî pirsaç sedî sed bidim. Tamam hat. Hûn amade ne ji bo pirsên sedî sed? Ez ê yek bi yek bipirsim. Buton tune û dem jî tune. Oh. Erê. Roza. Tu pirsaç sedî sed dixwazî Anna. Ya risk xweş e. Ez hemû pirsan jî merak dikim. Hema ez pirsek bigirim ya. Pirsê digirî? Erê. Tamam. Wê çaxê bila ji bo roza pirsa me ya sedî sed B. Neçeme ango navenda çanda Mezopotamyayê yekem car li kîjan bajarî hatiye avakirin? A. Amed B. Edene C. İstanbul D. Qamişlo. Buton tune û dem tune. Rast biber sivînî ve puanê te bibin du qat. Xelet bi wê bibe nêvî. Dîsa xelet bi wê nîvcotir bibe û dîsa xelet nîvcotir bibe. Lêk te yek bersiv da şaş bû tu dibê ez qet nizanim ez naxwazim bersiv bidim tam elbir disekinim. Tu karî wisa jî bikî. Lê mecbûrî carekê bersiv bidî. Ne çeme carekem li kîjan bajarî hatiye avakirin. Yani wek İstanbul tevîra min lê dîsa jî Qamişlo nîne yani ez nebawerim Qamişlo be. Adana jî can sanki car caran. Sala çanda da notu dido bu. Not Sal ne nivîsan biraz sor. Salî jî tera bêjin. sal ez dibêjim C İstanbul. Te guerê Erê. Roza dibêje C İstanbul. Gelo rast e Anna. Te pîroz dikim. Tu zanî bûye ji ber ku lê Amedê jî û li Edenê jî neçeme vebûye hatiye Erê girtin. peşî cara yekem û gem bûn yani. Salên Evet. tam Amedê jî salon nodî bûn û Edene jî salên nodî. Direkt bi navê neçemê hebûn. Em ê ji ne bi navê saziyê kedinê. Ji ber wê lê cara yekem ji xwe li İstanbulê û İstanbulê îsal bû. jî çend mehberê jî sî saliya neçemê hat pîroz kirin. Ne were? İstanbul'da pîroz kirin. Em jî ji vir hemû kedkarên navenda çanda Mezopotamya ji ber kedawanî sî sale pîroz dikin mala wan ava be ku vê çandê xwedî derdikevin û wê li pêş dixin û radigînin nifşên nû. Îja me her cem roj hat. Roj ji wir hiltê. Roj tê. Tu pirsa sedî sed dixwazî Anna? بله تخازم Bixwaze ji xwe yanî. Nexwazê sorê bidim te. Amadeyî? بله Buton tune, rahat be dem jî tuneye. Bila ji bo roj hat pirsa me ya sedî sed B.
Yekemîn koma şanoyê ya Kurdan kîjan e? A. Teatra Elegez, B. Teatra Jiyana Nû, C. Seyr-û Mesel, D. Teatra Nûpel. Yani dibim teatra jiyana nû. Ez dibêjim be. Te goyerê Teatra nû. Bele. B. Rojhat dibêje B. Teatra Jiyana Nû. Gelo rast e an na. Ne rast. Bu lehîn jî mafeteyê bersivê heye Rojhat. Yani bepirse. Nizanim ji ber wê aya ez derbas bim. Tu edî bersiv nadî, sekinî Na. nedî. Bele. Tamam, em binerin gelo bersiva. Kam ji hevalê xwe pirsin, gelo li cem wan bersivek heye. Roza, bi te kîjan e? Ji ber Yani xwe Rojhat sekinî yedî. ez navbera tiyatra elegez û nupel lêda mam ama Suriye tu çi dibe? ez bin belki elegez يعني ben tiyatra از elegez. قد تكون كنا ما أول كنت هشمرا فيرتا أنا نزنا يعني أما هشمرا فيرتا Belki xebatên şano yekem car li wê derê bû. Îca nav ji elegez belki nupel ama ez jî dibim aya yani. Em binerin gelo yekemîn koma şanoyê ya Kurdan kîjan bû? Teatra Elegez. Pirsekî xweş bû oğlum. Ne var? Canê te sawe? Navbera te şanoyê çawa yî? Yani baş normal yani car için te. Diçî? Bele. Tu kîjan lîstika şanoya bajêr pir de ecîbî. Kîjan? Kîjan lîstika wan pir de ecîbî. Yani her davê ez çûm okey. Bijîşkeke ez navê çû naybiram. Kirêçî? Kirêjî ew Sinan bû navê doktor. Tu çûyî tartûfê. Ez çûm tartûfê. Ez çûm tartûfê jî û ew diktatör jî. Ew jî pir baş bû. Ya tenê ezê tu çûyî tenê Tenê ezê. ez. Tenê ez bele. Ya teatra jiyana nû ye. rast e. Tartûfî ya şanoya bajêr ya Amedê. Navbera o şanoyê çawa yî? Ez cîna bînim ez. Çawa Her cîna carê bînî? rezervasyon çetkim dibê xilas bîye. Wa. Cî nemaye. Heval Lê- hevalên şanoya bajêr gel ku li me temaşe dikin. Ez xwazim hinek Ji henek kerema xwe re vê mehê temaşe bikim. roza dixwaze were hinek henek. Yani torpîl jê re bikin. Kuzanim. Niha me ji niha da ji bo me muzîn me ew kir. Me rezervasyona xwe çêkiriye. Ji ber ku eleqeyek pir mezin heye û ev tiştekî pir xweş e ji bo şanoya Kurdî gel ku 10 rû pêş, 2 hefte pêş tu digere û tu cî nabîne li Amedê. Gelek xweş. Ev tiştekî pîroz e ji bo em keda şanogerên Kurd hem yên şanoya bajar ya Amedê hem teatra jiyanan û li wanê jî ê şanoya mencel pîroz dikin. Divê nehêlin salon vala bin ji xwe şev û roj. û not bigirin ha. Roza Hinek henek. Roza dixwaze hinek were hinek henek û cî nabîne. İn jî dibe şemî jî dibe serpiya jî dibe. Baş e em ê herin cem kê? Cem Sûriya. Sûriya tu pir sedî sed dixwazî an na. يعني يا ماكوبن يا ماكوبن سر يعني Ya her ro ya mer ro. يعني بأرشام مستر Tamam, duazın. أزواج Bila ji bo Sûriya pir sameya sedî sed B. Filmê ku berxwedana Sûrê kiriye mijar kîjan e? A. Textê reş, B. Ji bo azadiyê, C. Katî aspî sermest, D. Evîna Sûrê. ب ب B. Ji bo bo azadiyê. azadî. Te goyerê. أري Sûriya dibêje B. Ji bo azadiyê. Gelo rast e an na. Te pîroz dikim Sûriya. Saet xweş. Te temaşe kiriye. يعني ما Ene tamam li vir neketiye. Gizane li bawayekî herkesî jî. يعني يعني أشكن يعني Temaşe kiriye. Tenê di pirsên sedî sed de tenê rojhat galet bersiv da. Yani o jî çû pirse herî baş.
Rojhat ka em çi bikin? Ka em binerin de encama pirsên sedî sed de û beşa duyemîn ji xwe bi dawî bû. Roza bû 22,000 puan. Rojhat mixabin ma 500 puan û Sûriya jî bi bersiva xwe ya rast xwe gihand 15,500 puanî. Hûn xweş diçin. Kaço khost. Rojhat. Valla zon khost. Zanin har rojhat dibe tamam. İca westiyan. İca dem hamine. Her tim var dibe. Yani digelek bernameyan de beşa yekem û diyem hevalîm ku puanê wan pir kemin di finalê de bi ser dikevin. Bitirsin haya we jê hebe yanî. Rojhat hatiye serê govendê bikişîne. Em ê derbasî beşa sêyem bibin. Berî ku em derbasî beşa sêyem bibin, agahiyekê ji bo beşa sêyem, pirsa yekem bi denge. Deng tê, em li deng gudarî dikin. Deng tê, gudarî Bele. dikin. Piştî deng ez pirsê dipirsim. Tamam. Ez pirsê ji bo wî dengê dipirsim. Buton pişti pırsı. Erê buton piştî pirsê. Ne pişti denge? Ne piştî denge. Hûn amade ne? Bale. Ger ku temaşevanên me jî li malên xwe amade bin, tegoerê beşa sêyem dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn B. Ev dengê we guhdar kirî yê kîjan enstrûmanê ye? A. Bilûr B. Flût C. Zirne D. Ney. Roza ve çi bi gazevli ve çi bi gazevli masa xist. Wow, süper bu. Pir xweş bû. Kerem ke Roza. A bilur. Tegoerê Evet. Roza dibêje A. Bilûr. Gelo rast e an na. Te xweş bersin be. Saet xweş. Gotinê ku sahî dibe tu xweş dibe lê bilûra te tuneyî. Te xweş bersiv da lê bilûra te jî Pırsa ki tuneyî. be agide cumhura alakadar be. Az bende bu. Çima? Tedi evji evtike ya. Ew bilûrê lê naxe Ev zanî? ne? Ev çi bu? Egidê ji mo çi lê dixe? Bilûr lê naxe. Çi bu? Mey lê dixe. Mey. Erê. Mey. Navî wî wek Lê- mîrê bilûrê belavû ye. Lê di esasê Mîrê. xwe diya ku lê dixe ne bilûr e lê fîqê lê dixe. Başa ve ne pirsine xomeş. Duzere ji heyem. Evji sa cana mirova evtike sa. Dûzele dengê wê cudatir e çupa ku du qamişê wê hene. Evet. Du boriyê wê hene û dengê wê cuda tire. Hûn ji bo pirsa duyemîn amade ne? û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe ji bo pirsa duyemîn amade bin, bila pirsa me ya duyemîn B. Di bedena mirovan de masulkeya herî bihêz kîjan e? A. Masulka zik B. Masulka pişt C. Masulka stû D. Masulka çene. Suriya Rojhat te şikand Rojhat ya. Buton şikand. Az ben dayo ke sekim ama disa perneket. Çav beneket. Dem dişe Suriya kerem ke dem demate ye. Masurke çi awil ay ber. Kas dilmi sinavaylur. Nevine ana mamuste. De bedena mirovan de kas sameya herî bihêz masulke. Ere. Şok. Masulkeya zik, masulkeya pişt, masulkeya stû, masulkeya çene. Masurke çeni tabi. De. Tegoere Suriya dibe de masulka çene. Gelo rast e anna. Pîroz dikim Suriya her bijî saet xweş. Pas. Rojhat çima şerî bu butonê re ya. Berku ev ke ben da ampule de sekinim. û tu dibe Here ama dîsa mesela yes pelek mi? Vallahi dibimez pel kim nabe. Nagijim. Kakatê xwe pê re bigîne. Hîna pirsene lê divê êdî tu êdî divê bilezînî. Vallahi Meze dibimez piştî imkan lê tu yok. dikarî di finalê de hemû pirsan rast bersiv vidî û bi firêkeva ew jî zanîne. Buton hayat mı? Di finalê de buton heye. Buton Hey, ta derken derken mi? befr. Nana mesele dibe ku te pêrî butonê kir. Ji xwe niha problema te mezin çi ye butonê ne were? Vallahi buton em nagijim butona. Tamam ger ku amade bin. Amade mi?
بله ساکینه دی پوانه پرن نه. چمان ساکین به گر کون آماده بن بلا پرسامیا سیمین ب کومارا ترکیه کی جان ساله جبو اندامتیا یکیتی اوروپای سری لدا A 1986 B 1988 C 1909 D 1992 روزا Kumara Türkiye. جوكر تونه نه؟ لا ساكنين خلاص جوكر حزدكي ده ما تجي تشابه لا هاي تجي هبه از چند ثانیه بفکرم. رهين هي 6 ثانيه ده Yani از پر نه او لیدی ساجی از بجم 1909 ده گويري yani اره روزان بيجي ج 1909 قالوا راسته انا مخابن نراس بو روجات ماسات وكتيه مافي برسيفي يتي اجيب بين 1992 به ده گويري بله روجات بيجي د 1992 قالوا راسته انا مخابن روجات جنر راست بو سوريا ما في برسيفي يتي ماسات وكتيه يعني شو هو كمان تشتكنا شما هي بهي 86 نه وصل 86 و 86 نه 86 ايوانا تقولي اري سوريا دي بيجا 1986 قالوا راسته انا مخابن يعني جارنا تشتي سايج قومن سي برسفين غلط برسفا راس 1988 بو ناون دبن اف تركيا ياكو هما چند مهاجره که دبن امه و ایدیش بر اندامتیه جی باویجن وش خو یک جاری دوری کریترین اوروپا دکه سالاوی دسپیک سرلیدان ایجی دبکو نه بیرا مروف نه وره جبرکو آقاسی خو دوری نرخین مروواهی خستیه جانی و صاحب خمنینه قناه بگو پوان وندانه کرن تما غلط ده برسف دن پوانا وندا ناکن لیم پوانا جی نادن و جبو بشا سیم بلا پرسامیا چارمین ب مارتین لوتر کینگ کیه A. پیشنگ هندویان B. پیشنگ تیبتیان C. اکتیویست او پیشنگ رشان D. پیشنگ زن بودیزمی روزا زبکه لی دخل وای وای اف ده چی معنی؟ کل هر سیجی و برسوی دزانم روزا کرم که sen biliyorsun. پیشنگ هندویان، پیشنگ تیبتیان، اکتیویست و پیشنگ رشان، انگو رشکان، پیشنگ زن بودیزمی C. Aktivist و پشنگ رشان تگو اره؟ اره صبید لی خود بجاره لی تگو اره از نه جاره باور که روزا دی بجه جه اکتیویست و پیشنگ رشان گلو راسته آنا پیروز دکم روزا ساعت خوش وای بالا خدا یه روزا سپر ساکین بغضب لی دخل او سپر ساکین برسف دیده و به درب لی دیده یعنی والا ناچه ها روزا تنی بریا پرسا بریا ویا نتیده پیروز دکم سری گوونده ای دکشینه و پوانه تا چون و چون ام هاتن پرسا خویا پنجم یاوه بشه و پشتیوه دیسا پرسین سدی سدهنه لی گرکو کسک جوه قط راست برسف ندابه تا قط راست برسف دایید و بشه ده؟ و بشه نه نه
Ji bo ku tu karî be pirsek sedî sed bistîne divê tu vê pirsê rast bersiv bidî. Te bersiv dabû. Na. Te jî nedayî. Niye mesela? Ger ku pirsek rast bersiv nedin di beşekê de piştî wê nikarin pirsa sedî sed bixwazin bila haya we jê hebe ji bo wê hewl bidin bersiv bidin divê pirsê de. Ji xwe roza têra xwe bersiv dayê. Ne bersivên rast. Hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî amade bin ji bo beşa sêyem bila pirsa me ya pêncemîn B. Filozofê ku dibêje di gerdûnê de tişta ku ji hev nayê cudakirin, nayê tunêkirin, nayê parçekirin atome kîjan e? A. Demokritos B. Bakun C. Parmenides D. Empedokles. Suriya Filozofê ku dibêje di gerdûnê de tişta ku ji hev nayê cudakirin, nayê tunêkirin, nayê parçekirin atome. Ev kîjan filozof? A Demokritos ne olsa Bele, Demokritos. A. A. A, te goyerê? Eri. Suriya dibêje A, Demokritos. Gelo rast e, an na. Pîroz dikin. Te texmîn kir ya hat bîra te Ne? çawa bû? Felsefe reza feskene. Wisa hes kirin, wisa mirov dide qezenc kirin. Eltena Roja telteme zena. beşa sêyem jî bi dawî bû û em ê herin beşa finalê lê beriya wê em ê hem li puanê xwe meze bikin û pirsên sedî sed hene. Em binerin de encama beşa sêyem de herkê çend puanên me hene. Roza bûye 32,000 puan. Roja zê te nabêjim. Beje çma. Yê rojhat mixabin 500 puan e û yê Sûriya jî 25,500 puan hene. û ji anha dema pirsên sedî sed e. Rojhat ji ber ku qet bersiv neda divê beşê de nikare pirsên sedî sed bixwaze lê mafê roza jî û yê Sûriya jî heye ku pirsa sedî sed bixwaze. Beriya wê jî em ê bipirsin. Roza, tu ji me pirsa sedî sed dixwazî an na? û piştre me herin finalê. Hekê xelet be çend puan diçe? Nêviyê vê beşê diçe. Te divê beşê çend puan stende be axwast. Beşa dawî yani mi çend puan sende be? Yani 32,000 te nabe nêvî. Eri ha. Tamam carek edin jem. Dixwazî? Yani dixwazim sanki. Biryar bide. Te bêje erê ez ê bixwazim pirsê. Zorê nadin yani ne bi zoreyê. Hekê ne ew be? Pirsa ew ê sedî sed ne be çawa dibe? Tiştêviya? Ha ku tu nexwazî puanê te wisa dimînin û em diçin finalê. Îja me herin cem Sûriya me ji wê bipirsin bibin tu dixwazî an naxwazî. Ku Sûriya bixwaze û rast bersiv bide puanê wê bilind dibin. Lê Sûriya bixwaze û şaş bersiv bide kêm dibin. Belkî Sûriya bê ez jî naxwazim. Niha Sûriya wê li gora te hereket bike zan. Taktik, stratejî li gorî. Tamam bila be. Bila Eri, eri. Wê çaxê bila ji bo roza pirsa sedî sed B. Nelson Mandela kîjan salê wefat kir? Di dîrokê de qet A. nebaş. Sal 2013 B. Sal 2014 C. Sal 2012 D. Sal 2011 Bu ton tune û dem tune. De bîra te qet yana. Ya ez de mesela ev de gelek nebaşım yani. Mesela Dîrok dîrok û hejmar. Dîrok û hejmar. Lê piçekî bifikirim. B 2014 Te guherê? Rehman Xwedê lê be.
Değil ne gotiye ya? اره اره روزا دبیجه به سال 2014 گلو راسته آنا صحبه مخابن راست بو لهین جی مافیتی برسی به هیه کو اوجی شاش بن نیو جوتر دبن لیکو راست بن پوانت تین جی خوی بره هکه سیزده بازی پر برکبیم گلو نلسون ماندلا کشان سالی وفات کرد قد تشتاق جناي براته یا گلک تشتین بیرامن işte جبا کو هر چارجی دیروکن نزی nez bir nezi havın ji و نزی منجی nezi men ji که 2011 مچت کرد دینه بینا خو گلو از فلان سالی لکوبم چه کایره مجول بوم که من او نوچه خوانده بود te بیرام من ama قاز برکتی ده هزار و یازده سیزده کی جان پر نزی دادی وك حس كرن وك تخمين هي هن جباكو هم پیش باز المتين هن ميوان المه کی جان پیشی تسر زمانی وان وياد بجن وقتا كل نزاني بن باش اكو دكيفت دليته کی جانه یا جبه که دیروکک نیزه یعنی نه قاس دوره 2014 وان جام گلک او بون یعنی تدی خوش بو یعنی صانم خوش بو وين چارده بو بنر اره نه وره بس بنادي مهر ورا خوات احواك خوار بفكري روزا kopya serbest كوبيا نا روژا شخوات تخزش نگیره قرار kopya بدم روزا بس گناه خوي نادم kesin روژا زانه نامش onu benden mi? نا نا Ve ki bahi ziyade bir اري وصحي راس ya çebe ya çebe. Yani ev jihalet be edin karım o. نا ابجغلت بك اري قادم برسفدي Şuna biledi. ناجت ويا راس بتي تريتي نيفي Ha اري tamam. A 2013'de. تقويري Arı. روزا دي بيجا 2013 قالوا راسته انا بيجي حتی این نوروز دوانقه یو پیام ای آموندشیم 10,000 ایریس نوروز دیار بکرده İşte sezde çarda gelek nez bu. Na biramın. بينات فريبو Hep çekil. puanı da hadin ciğer Cardın koyayım. rahma khadele. ما قد اللي بنوري هاد جي خوي بالي تبيروز دكم مخابن روجهات باي در باست خوش سرت چنگ دکن نوره هوالنو از نغلطم نوره جهلا تکنیکی روجهات تمام نره ام هاتن جم سوریا سوریا تو پرسا استدی سد دخوازی نه از بوازی وازنه وزنه طبعا طبیعی خورا شو زمراشنا بوز مريان و چاقه بلاش بو حوالا سوریا پرسا استدی سد ب
Serdama 7 sala 19 ji bo Amerîkayê çawa dihate binavkirin? A. Serdema kovboyan, B. Keşfa Alaskayê, C. Êrişa ji bo zêran, D. Serdema petrolê. Serdema 7 sala 19 ji bo Amerîkayê çawa dihate binavkirin? Di wê demê de, di wê serdemê de li Amerîkayê tiştekî ku pir wisa bi nav û deng û berbelav bû ku wê hatiye binavkirin. Serdema kovboyan, keşfa Alaskayê, êrişa ji bo zêran û serdema petrolê. Yani ez dobe erzi ama yani hiç niyem heşime. Kovboy Kur'an zaf Mecbur verino. tahmin ki. Verino. Mecbur Keşfe Alaska'yı. De. De. De ne var? De. Ve de bu. Serdema petrolê. De goyerê. Evet. Sûriya dibêje de serdema petrolê. Gelo rast e an na. Sûriya. Ne rast bu? Hin jî mafetê bersivê heye. Du mafete hene. û tu dikarî bêjî na li vir disekinim êdî bersiv nadim. Ne yazdı bidi yani. Huraşe. Heger şıkak avli ve heşmira şimayni ve vay rast feci az oxu sarık biden butonlar. B. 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 Keşfa Alaska'yı. Keşfa Alaskayê. Te goyerê. Evet. Sûriya dibêje be keşfa Alaskayê. Gelo rast e an na. Xavê Sûriya. Puanê te bide Vacebo. Vacebo. Na rey vacebo. C. Bele. Sûriya dibêje C êrişa ji bo zêran. Gelo rast e an na. Hem de Victoria. خورا اولا ماش متزان E استرودي الحدريه ne probleme puanê te nêvî bûn. تشكني بان نوري. وجان موش بو Canê te sağ be. يعني Çi rahat edî. Puanê wê jî pirin. Ji xwe de hat dibe zaten ya ez ya jî Yani. roza wê kompîterê bibe. Ma heman Hêvî işte kirayê. birîne, ha roja. Araya mı? Hêvî işte birîne. û ji xwe dibem li heman cihî dixebite wê kompîterê Par finalê bibin. de piştre li hev kirin ha heyete jê hebe nizanim yani. Araya baş kırma. Êde mîle masat tu neyê ne wisa? Dışarı nasıl gerek yok. Zor bakırsın. Baş şekan binerin de encama pirsên sedî sed de herkê çend puanê me hene. Hûn jî merak dikin? Roza puanê xwe parast 32,000 puan. Rojhat puanê xwe pir baş diparêze. û Sûriya ma 20,500 puan. ما تقيد زعف شنو طايش يعني Taşın, evet. Taş yani. Yok, Pan- bir pan tane ya çağırdı. beşe diçe. Naha puanê Roza jî û yê Sûriya jî Roşası ê rojhat finalê de pirsakî şî bersivî de 5,000 puanê te çêdiba. Rastı. Her yek 10,000 Ya bu puan. tontun ama belki ama bana barsın. Finalê de her yek 10,000 e. واه Ana gava ana final hat. Namade ne? Meğerin finalê. بله İjat pirsên berî ku em derbasî finalê bikin. Jokerê we bînin bîra we wisa derbasibim. Ji kelecaniyê Jokerê xwe ji bîr dikin. والله مجبور نکردیم دست پێکێ داد Dest بپرسم pêk eder odan Joker
Roza pırsıkı ve gelo joker tüne ya. Ana dama joker ay Roza. Destım her ku pırsık ve Roza beş ko puanı mı jipre? O hama joker. Allah te. Und karım be 5000 puan pırsı bidin guhartin ki rojat ne kare jor ku puanı bir ternake. Rojat ne kare şık jice bede avetin puanı bir ternake. Malatava mamusta. Ne çari rast bersi vidi Rojat. Eyvallah. Ne çari mecburi. Mecburi. Les bel butone ke u rast bersi vidi. Und karın pırsa xo bidin guhartin ez pırsa gidin jwa bikim. Le kepel butone kirbe 5000 puan. U kuna ve bejerke galet baveje. جبو كم من الساحة بدو 1500 بوان أو تشوت يك عادن جيبو خوازة دي بدو 1500 بواني دمينن دفع بجيرك ما في وين دجوك هراي باشا Yani bu guhartına pırsan ev يا joker ev يا mesele. يا برسيد جوهري يا بجيرك تعبيجي دو تشتن يعني جهر دو هيك ونما دنا روجات هذه البرق وابده ايه مزدبم روجات اديته سري بوفنده هون شد بين Mamusta pe priya osa gogun. يا روجات برق وابده كلها موتيفيشن من نابه يا دوي تشتكي بك ها ونما دنا Bele. Bele. Gel ku temaşabayın meci amade benim. Te gohere beşa finale dest pedike. Jibo beşa finale bila pırsamaya yekemin B. Yekemin matbaa jehela kijan ve jevan ve ulkijan bajare kurdan hatiye avakirin. A. Hüseyin Hüzni Mükriyani Ravandis. B. Ekrem Cemil Paşa Ahmet. C. Piramert Süleymani. D. Kurdizade Ahmet Ramiz Afrin. Rojat. Rojat. Bravo işte. Rojat, jibo kudem tüne birkaç da piloz göntel buton yasay. Fahme hat. Evet. Dem tüneye. Dem tüne. Acele ne ki? Yekemin matbaa jehla kijan ve jevan ve ul kijan bajari kurdan hatiye avakirin. Hüseyin Hüzni Mükriyani Ravandis, Ekrem Cemil Paşa Ahmet, Piramert Süleymani, Kurdizade Ahmet Ramiz Afrin. Ez bejim şıkacı. Piramir. Süleymani. De goere, Meri. Rojat beje C. Piramert Süleymani. Gelo raste, Anna. Ah Rojat, ah. Le dve beşe de tam masata galati veket. Maf derbasi masedin nav. Eri. İşe kadisam bepirsin jwa. Hum bana ve ekişan bersifide. Rojat bate bu kadar. Ya livir dibe ve jev. Ha ve jevan. Am goqe dibe ev ekun resim xez dikin. Na ve jevan. Mişaş fem kir. Tu bate ekişan bersifide. Ben ne bileyim ben. Ekrem Cemil Paşa Ahmet de o bu gota. Ne? De. De gota de. Em binerin gelo bersiva rast çi bu? Ekrem Cemil Paşa Ahmet. Takazunle rast hatın eji. Dama xwendinên wêjeyê jiya jiya dîrokê. Rojat te nebîstî bû ne were? Na. Canê te sabihîn pir senelo. Ya, Ya dawî jî ez ê te motive bikim Rojat. Evet. Ez nahêlim tu moralê xwe xerab bike zanî. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya duyem bibin. Amade ne? Em ber bi dawiyê vediçin ha. Çend pirsmane? Çar pirs. û ger ku pêdivî bi pirsên sedî sed bimîne her kê pirsek sedî sed heye. û pêdivî pê nemîne ji xwe piştî çar pirsan finalîstê vê heftê an jî finalîsta vê heftê an jî finalîstên vê heftê belkî du finalîst hebin lê nebimkune. Ew ê diyar bibe. Hûn amade ne? Ji bo beşa finalê bila pirsa me ya duyemîn B. Di cîhanê de cemme herî dirêj kîjan e? A. Yangtze B. Mississippi C. Nil D. Amazon.
Roza? Di cîhanê de çemê herî dirêj kîjan e? Yangtze, Mississippi, Nil, Amazon. Yani Mississippi و Nil. Çawa navbera te û erdnîgariyê mijarên bi vî rengî eleqeyek tek taybet heye yana? Yani na alakayı kim taybettin hele Joker çav. Ben mesela Joker. Joker, tu dikarî vebijêrek bavê jî 2500 puan. Ek vebijêrek galet wê biçe. Dimîne sê vebijêrek. An jî pirsê biguherî lê 5000 puanê te jî wê biçe. Heke şaş be. Joker çixwe. Joker. Heke şaş be çend puan diçe? Na şaş be puan naçe. Naçe? Na. Ha. Dema ku tu bixwazî pirs bê guhertin em 5000 puan te distîn. Wisa belaş pirsê nadin guhertin. Tu bixwazî vebijêrek galet jê biçe 2500 puan diçe. C Nil. Te guherê. Ere. Bê dilê xwe lê dibêje erê. Roza dibêje C Nil. Gelo rast e Anna. Mississippi vezir. Ezir begreyim. Bixabin. Ne rast bû. û mafê bersivê ji xwe derbasî masê din nabe. Mississippi. Roja tu batê kîjan bersiv bida? Yani. Şıka be. Sûriya tê bigota kîjan? من Nil bigotana. Ji xwe Nil yanlış yani. Tamam. Vay ne nîle var. Vay ne nîle ji xwe. Ne nîle tê kîjan bigota. Mississippi ya. Of. Mississippi ne zina yani. Ez Em min herin gelo di cîhanê de çemê herî dirêj kîjan e? aman nere. Amazon. Allah mevni zandı. Neyse ezber neketim. Ne ber neketim ji xwe min bû. Mutgoxi Mississippi ya. Cîhanê te saw be. Ne var ji ber ku pir wan pir dibihîzin jî. Wisa dibin hişte jî dimîne. Xemnîne puanê te neçûn lê te puan jî li xwe zêde nekirin. Çemu yok cihaye. Çawa? Çemu nehir cihaye ni yani cihaye tabi ne? Na yekin ma. Yek ya. Çem nehir. Aynı şey. Erê. Ya. Bence sanki nehir çıkabilirim ama. Emzu da kapesi naşoğulun. Ya edî tiştên bi vî rengî yanî ji xwe mirov gelek cara di nav jiyana rojane de jî dibihîze dixwîne lê gelek cara jî eleqeyeke taybet carna heye di van branşên bi vî reng hinek kes ser mîtolojî hinek ser dîrokê hinek kes ser erdnîgariyê em bêjin hinek ser kes ser fezayê dixwazin xwe li pêş xin ji bo wê jî mirov di pirsên wisa de dikare bimîne pirsên finalê ne li awqasî jî hebe ne were ger ku amade bin em ê derbasî pirsa xwe sêmîn amade ne ger ku temaşevanên me jî li malên xwe bi hemû kelejaniya xwe amade bin bila ji bo beşa finalê pirsa me ya sêmîn B. Patagonya di sînorê kîjan dewletan de ye? A. Brezilya Şili B. Arjantin Şili C. Panama Honduras D. Arjantin Brezilya. Roza? Patagonya. Desene ki tamam. Te bihîstiye. Madem puanı me diçe çima Joker heye? Çawa? Joker. Joker mirov bi puana difroşe ma wisa o Jokerên belaş dibe. Me yek pirsî bû tu ne bû? Me janya pirsî bû. Bê qayîl nabî. Yek pırs bu. Gramer jine pırsi.
Alfabe persi roza tişt tiştek qayıl nava. Tiştek qayıl navi. Tırsım tübü ve finalist disa pe qayıl nevi. Jokerê te jî hene û tabii tutkarî wan bikar neyne. Dikarî dîsa bersiv bidî, bersivek xelet bidî û puan qede ji nekî lê puan wan da jî nekî. Ew jî karek yanî. Ne were? Tiştekine di saat em benda te sekinin. Me da mı sekî? Erê. Na ya. Kısa gotin. Gotin li benda şêr kutsi. Amrê dema xwe de hatin. Hûn zû hatine. Wî ji kelecaniyê zû hatine roza. Gelo Patagonya di sînorekî jan dewletan de ye. Brezilya, Şili, Arjantin, Şili, Panama, Honduras, Arjantin, Brezilya. Di navbera be û deyê de çim û têm çim û têm. Ji xwe ve bijêrkekê jê bidavetin. Ay te jî pirin ji xwe. He? Puan lê zêde nabe. Nakşu. Dezbim şıkakê bavêje em 2500 puan işte bistîn. Tamam. Pişre ne çi bidim min? Puan nadin. Tu ha na ku tu rast bersiv vidî. Tu 1000 puan qedenj dikî. Tenê 2500 te tu 7000 puan 500 puan li karî. Ne were? Lê ku tu rast bersiv vidî. Ku tu rast bersiv nedî ew 2500 puan te ji kîsê. Pirs wexta ku biguherînin? 5000 puan te diçin. Ha ew bêtir e. Of ew nexweş e. Tamam em ew bikin ve bijêrk. Ve bijêrkek xelet jê bidin avêtin. Erê. Em ji bo roza ve bijêrkek xelet jê bidin avêtin. Gore dilete mi? Gordilê te bû. Te gotu ez navbera be û deyê de mame. Way de çû. Tu yîn çi dixwazî? Nahacı di navbera ew bêda. Değişare. Bu ne sar li te roza ne germ li te. Ev çi ye? De çi bu? Brezilya, Arjantin bu ne? Arjantin, Brezilya bu ere. Arjantin, Brezilya. Brezilya, Şili. Joker da bika bir şey olma. B. Arjantin, Şili. De go ere. Mecbur erê. Roza dibeje be Arjantin Şili. Gelo rast e anna. Heja bu li bende mayine heja bu jokere ne misal? Çava bu. Baş valla. Cara olmuş jokera khas kar. Te pîroz dikim saet xweş. Tu di navbera du ve bijêrkan dema û baş bû ku Ew çû. ew çû. Te pîroz dikim em bi vî awayî derbasî pirsa xwe yî çaremîn dibin. Amade ne? Ger ku hûn jî amade bin ji bo beşa finalê bila pirsa me ya çaremîn B. Afrînerê teypê kî ye? A. Paulsen, B. Ernest Ruhmer, C. Kepler Galileo, D. Coolidge. Roza. Min Teyp. pers fêm nekir. Afrînerê teypê kî ye? Kê teyp çekiriye? Teyp. Kê Ha. teyp çekiriye? Nahacı Lême di gotu bu navbera çû pêlekê piştre ji xwe dîsa dikarim 10 jara pirsê ji were bixwînim. Paulsen. B û C'yê de dimînim. Erê roza em li cem te ne afrînerê teypê kî ye? Niha dîsa ew bikim. Joker ew pirs diguhere ne? Ew tune ye. Ve bijêrk Na tune. dîsa Ha. di her pirsê de. Ez ê yani pir sa navê wî nas tê Te bihîstiye berê. vallahi ez pîr bûme ya. Naya. Me carekî bi Mamoste Zeynep tu nas dikê. Evet. Me pêre hevpêvînek çêkiribû li wê derê Li ev wê mesela qalkir be, arşîv û teyp tê bîra min ev Erê belkî kesê wê ku qala yekem car teyp yekem kiya firan diye. bêjin
Nava ne kaydı bu? Aynı ev bu yani. Ecibe ku dur da mijar ve bu hun çubune ku teyp çekiriye. Neyse. Arı. Em çun ama naha naybiram. Panam naçın ez Na, puan xalet beji. Tamam bak Suriye be. Ya her o ya ya mer. mer. Tahiyato çavale hato. Beje. Be Rumer. Rumer. Roza dibeje be Ernst Rumer. Gelo raste Anna. Kesin. Ah Roza ah. غلط ما هيدي بيرا C Kepler geliyor. نزانم كامل بنرم هيدي بيرا ولا تشتك روجات توبا تبغى تاتشي Non, yani zaman az mı gotana. Paulsen. Paulsen. تبغى تاتشي تبغى تاكي جنب بجيرك Yani gotana şıkacı. سوريا Hiç ne biram. Hiç en zanen. تخمين Tahmin hemen puanaş denasi tahminim hiç başlayın ama ezmini bir gotan herhalde de. تبغى تدك كولج كام بنرن جلو برسوا راست شبو باولسون وقد يعني ور خويا تبر نيزي ويجي بولت Şu Ernest ki bu? Şu kadar rahat. نزان بكاج كيجان Süper هرديني bet. وجي كيجان برتوكي وجي كيجان لكولني مايد بن شيتا ده نوسا ارنست خابانت Persek hoş bu. جان هتا صاحبه وام هاتم برسا بينجم نوري Ne çarpırs bu? تمام شار قديان Ha. بله وهين برسيفين راست ندانه نوري برسيفين راست كندن ما في وي برسين سديسة تن اي هاي وجه هبه Çık ne benim adım. Men deeko سوريا دبي مدف جبر دبي مدف جبر داي دي ne medev faktörü de var la maçın aynı ya çık ne benim. وا ديم هر دجي يكن كان بنرن هنا ما دبن بلا جبو فينالي برساميا بنجامين بي هنا ما دنن وغير كو هونجي المالي بحمو كلجانيا خو لبندا برسا داويا بشا فينالي بن بلا برساميا بنجامين بي فيتنام د سالن 1958 حیا 1976 ده دبن میتینگریا کی دبون A. Fransa, Japonya, İngilizistan B. Amerika, İngilizistan, Japonya C. Fransa, Japonya, Amerika D. Fransa, İtalya, Japonya Roza Murad Beqeyo mafi butone da bu Roza Mamo se pena kere ma se kere. Çao Beşikni. Salin 58. Evet, navvera salin 1958 و حیا 1976 دبن میتینگریا کی دبون ویتنام همو جنازي هبن. أنا بوصف شكل دوري هبن. هول بدا لبيجينج يا خوان قالوا كي تنا ولود نه تشقى ساكين روس هي تخمينك ده شو فرنسا نزانم از دوا فرنسا دا ام تكارنا بكن جوكر اريد كارو كي جان جوكر وبجيرك بابجن اره ببجرك وبجيرك غلط جدن آبتن امشي بو روزا وبجيرك غلط جدن آبتن او کی جابو امریکا Amerika, İngilizistan ve Japonya bu. Şu. نخوا او جما
Ah, Tego ere. yani mugayri le piş ezan. Ceder kevez. Are. Roza dibêje a Fransa, Japonya û Ingîlistan. Gelo rast e an na. Tam nezeri kirine. Ne? Mixabin ne rast bû. Em binerin. Vê pirsa dawî bersiva rast çi bû? Fransa, Japonya û Amerika. Amerika bû. Ev Amerika ve İngilizistan. Ne var? Zanê te sav e? Neyse min Qaneta de hemûya de pêl bûtonê kir. Kan binerin de encama beşa finalê de herkê çend puanên we hene. Ji xwe Rojhat û Sûriya nikarin pirsên sedî set bixwazin. Roza 37,000 puan û Rojhat mixabin di 500 puanî de hat heya beşa finalê. Sûriya jî 20,500 puanê xwe heye. û ji ber ku Sûriya û Rojhat nikarin pirsên sedî set bixwazin. Bi vî halî kî ye finalîst? Kî ye? Roza. Roza. Tebrik ji bo Roza. Finalîsta vê heftê Roza ye. İjar. Em ê ajwê koşê dest pê bikin. Em ê ji we bipirsin. Çawa bû? Çawa derbas bû? Weke ku we hêvî dikir an? Mir pers zaf rahat bi. Zaf hesam bizi. La ma ana Ne butonat buton? ma piya nekerdi yani. Te û Az butonê dumara we hev hiç nekir. bixabeti. Te û Em butonê we bazı hev nekir. çen rey destur bir dezbiyete bixabeti. Hat dixwazî dîsa werî. Bînîne wisa. Devjê bernade. Ne veş bi yani zaf keyf biya, zaf keyf biya. Tu baş şû lê di beşa finalê de ji ber ku me bêje qet buton Ne dor ne zana yani az herhalde Roza şaştan pirlez pro. bû. na beşa despeki de qed ne da Heya ku hîn bû. him bu. Lê xweş şû. Te pîroz dikim. Zaf spas. Spas, Kenan, saat zaf xweş. spas. Rojhat. Em ê ji hev re çi bêjin? Eyvallah. Tam pirs baş bûn bi rastî jî. Yani xweş derbas bû. Lê ku yani navbera min buton. Navbera te butonê bi rastî ne baş bû. Yani tu ne pir giştin butona. li bende di ma heya ku bifikirî û pişta te pêlê dikirî. Ya min ew ke Ez divêm ku te karîba zû li butonê xista. Belê. Puanê we wê nêzî hevdû bana. Yani em pirs man baş bûn bi rastî jî yani pir ew xesa yani Ne Ali acayip Dawîda bu. Ne Ali Dawîda ki em Erê. pirsê ew kebû zor hebû. Ama baş bûn yani. Te pîroz dikim. Gerek spas Ji bo abi. ji bo sebra te. Spas. Roza finalîsta vê heftê ku ew ê hefta pêşiya me ji bo finalîstiya mehê jî tê bikoşe bi du hevalên din re. Ji bo te çawa bû? Yani peşi sap çeki mirov kelecan de belvedere hin pırs enek vezne has çeki berkettim içma bersivne da mışaş bersida falan. Le ve geçti gele hoş bu keda ve sahbe. Ya wê Saate ve jî hoş. nana te butona de pir baş li ber xwe Ere ve min egzersizek başka. buton xweş bûn destpêkê de biraz Tenda musa roza. navbera te butona ne baş bû Despeki de rast. Le hoş bu yani. tu xweş Hına tu xweş hat hıntiş saeta te xweş me birani. pîroz dikim îja ji bo ku dilê hevalên bi ser neketin jî nemîne wisa diyariyên biçûçek em ê bidin wan te pîroz dikim saet Ya, xweş spas Kenan. spas ji bo beşdarî lê pêşbaziya Spas me bûn Kenan. mala we ava Tır spas. we Ha dedimmiş. didin te jî erê îja Gerek finalîsta spas. heftê mafê wanî ku li Kurdistanê bigerin heye tu dikarî li Kurdistanê ji xwe re bigerî û ji xwe finalîstiya mehê de êdîkî be finalîst ji bo wan xelatek me ye cuda diyariyek me taybet heye mala we ava ku hûn hatin bûn mêvanê bernameya me ye te got erê spas berê temaşevanên hêja îşev jî te got erê finalîsta vê heftê diyar kir heya hefteyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş